Belê operasyona kontrolkirina Reqa ku di rojevê de ye, Reqa weke paytexta DAIŞ'ê jî li Sûriyê tê hesibandin, tê çaverêkirin ji nişkê ve operasyonên kontrolkirina Reqa ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve dest pê bike û niha hemû amadekariyên şer temam bûne û li benda fermana emrê êrişa li dijî DAIŞ'ê ne ji bo ku plana kontrolkirina Reqa bi serkeftî were encamdan û pêk were. Ji xwe Amerîka jî li ser xetê ye û ji sê aliyan ve wê êrişa li dijî Reqayê û standina Reqayê ji destê DAIŞ'ê dest pê bike. Em ê ji we re di vê înfografîkê de hinek detayên plana êrişa li dijî Reqayê ji we re bînin ser vê vîdeolê, vê înfografîkê. Eyn Îsa Yani yekemîn îhtîmala ku êriş biçe ser Reqayê wê ji Eyn Îsa dest pê bike. Eyn Îsa jî niha bûye navend, bûye merkeza êrişa li dijî DAIŞ'ê li Reqa. Eyn Îsa dikeve naverasta yan jî navbera bajarê Reqa û Girê Spî de lewma hêzeke gelekî zêde li derdora Eyn Îsa hatiye kom kirin û plana şer tê danîn yanî li Eyn Îsa jî planeke şer ya li dijî DAIŞ'ê li Reqayê tê danîn. Li gorî çavkaniyên xwecihî yên mehellî niha şêwirmend û rawêjkarên musteşarên Amerîkî yên eskerî li Eyn Îsa amade ne û li ser erdê pêşveçûnên şer dişopînin û agahiyên hûr yên detayên gelekî hûr didin hev û didin balafirên Amerîkî ji bo ku çekdarên DAIŞ'ê li sengerên li cebheyên şer bombebaran bikin û hêzên Sûriya Demokratîk jî li ser erdê li gora wan êrişên ku ji jor ve biçin ser DAIŞ'ê li ser erdê jî ew jî pêş ve herin. Aliyê duyemîn ya êrişa ku biçe ser DAIŞ'ê bendavayên jî Seddê Teşrîn e. Bendav Seddê Teşrîn jî li cihekî din e ku hêzên Sûriya Demokratîk berî demekê ji destê DAIŞ'ê derxistibûn û bi kontrolkirina vê bendavê vî seddî DAIŞ ji Reqa û bajarokên bakurê Rojhilatê Helebê li ser sînorê Tirkiyê ji hev qut bûye. Û ji bendava Teşrîn jî wê êrişî navenda û bargehên DAIŞ'ê bêne kirin, bi taybetî jî li bajarokê Tebqa ku li ser avê ye û kehrebe ji wê derê hem diçû Kobanê hem jî li derdorên din dihate belavkirin. Belê, tê çaverêkirin ku di şerê kontrolkirina Reqayê de nêzîkî 50,000 şervan beşdar bibin. Ev li ser erdê û her wiha wê ji ezmanan ve jî balafirên hevpeymaniya hevpeymaniyê ku Amerîka pêşkêşiya wê dike wê balafirên êrişên ezmanî biçin ser Reqayê û li ser erdê jî wê hêzên Sûriya Demokratîk pêş ve biçin. Belê em werin Reqayê nas bikin. Reqa weke ku me di destpêkê de got weke paytexta DAIŞ'ê li Sûriyê tê hesibandin. Rûberê mesaheta Reqayê 630 kîlometre çar goşe ye berî hatina DAIŞ'ê. Nifûsa parêzgeha Reqayê 650,000 kes bûn. Her wiha 220,000 Kes jî bi hatina DAIŞ'ê re xelkê wî bajarî koçber bûn û niha hejmara Reqayê nêzîkî 120,000 kes maye. Reqa bi tundî ji aliyê DAIŞ'ê ve tê kontrolkirin. Li gora jêderên herêmî ku digihên agahiyên ji jêderên herêmî ji Reqayê ku digihêne Rûdawê, derdora Reqayê hemû hatine xendeqkirin. Reqayê gelek cih jî mayîn kirine ji bo ku rê li pêşiya pêşketina hêzên Sûriya Demokratîk bigire. Berê hejmareke gelekî mezin ji Kurdan li Reqayê hebûn, piraniya wan xelkê Kobanê bûn. Li wê derê diçûn kar dikirin, pembû kom dikirin, di warê zîraetê de mijûl dibûn lê piştî ku DAIŞ'ê êrişî Reqayê kir û Reqa xiste bin kontrola xwe, ew Kurdên ku li wê derê bûn hemû koçber bûn, qismek ji wan çûne Kobanê, qismek hatine Başûrê Kurdistanê, qismek jî çûn Tirkiyê û dû re jî derbasî Ewropayê bûn niha reqa nêzîkî 130 kîlometrî ji xwe ji Kobanê dûr e. Van rojan yanî weke me got ji nişkê ve îhtîmaleke mezin heye ku êriş biçe ser Reqayê û Reqa bi temamî ji destê DAIŞ'ê were derxistin. Belê. Ev bû înfografîka di derbarê kontrolkirina Reqa de me ji we re pêşkêş kir. Ez ê biçim Washington DC, paytexta Amerîka. Ji wê derê şîrovekarê siyasî Doktor Mehmûd Abbas li gel min e. Doktor dem baş. Amerîka çawa li kontrolkirina Reqa dinêre?